Ajansa Plandana Stanbulê û nivîsengeha amaran ya Stanbulê raporta bi navê Barometreya Stanbulê ya ku mijarên navmalê şert û mercên aborî û rewşa derûnî ya stresê dipîve, amarên dawî yên jiyana li Stanbulê ragihand. Hatê diyarkirin, stres û bêhêvîbûna niştecîhên Stanbulê li gorî mehên borê zêdetir bûye. Piraniya beşdarên lêkolînê di wê baweriyê de ne ku sala 2021 ji sala borê dê xerabtir bibe. Geleceğe dönük hiçbir umudum yok benim. Mixabin ji bo dahatûyê qet hêviyên min nîne. Ez li Almanyayê dijiyam. Ji ber hin sedeman neçar mam û hatim Tirkiyeyê. Lêl vî welatî şertên giran ên jiyanê bi rastî jî mirovan metirsîdar dike. Yani örnek veriyorum benim orada bir aylık maaşım... Eğitimden dolayı, ekonomiden dolayı her türlü yani. Ji ber kêşeyên li ser perwerdehî û aboriyê ez bo pêşeroja xwe ya li vî welatî gelek metirsîdarim. Ez ji welatê xwe pir hez dikim. Lê ji bo dahatûyeke baş difikirim herim Ewropayê. Evet, değişmedi. Yani o yüzden Kesinlikle karamsarım. Sadece Ez ji yek ji wan kesên rajbînim. Çimkî her roj xeberên nexweş ji nav civaketên belav kirin. Bêkarî zêde dibe. Şertên jiyanê yên gencan roj bi roj xirabtir dibe. çalışıyorlar. Yani geçmişte yaşadığım Eger ji bo çareserkirina kêşeyên mirovan alîkariyeke ciddiya derûnî neyê kirin, ev kêşe her dê berdewam bike. Birîneke mirov hebe derman divê. çok nedeni var aslında. Li gorî psikiyatrîst Azad Dildar tundî, bêkarî û rewşa xeraba aborî tesîr li derûniya mirov û civakê dike, ew jê dibe sedema zêdebûna haletên derûnî ye. İzolasyon, karantina û nexweşî mirin vana giş stresên mezinin. O piştî pandemiyê, piştî şewbê rewşa aborî jî xerab bû, bêkarî pir zêde bû. Vana giş ser mirovan stresekî mezin çê dikin, ew jî dibe sedemên wek travmakî diceribînin. Ev travma jî nexweşiyên derûnî zêde dike, rêjeya nexweşiyên derûnî zêde dike. Ji aliyê beşdarên rapirsiye ve di proseya pandemiyê de jî kêşeya herî mezin kêşeya aborî hatiye destnîşankirin, wayrûsa koronayê wek kêşeya dudiyan tê dîtin. Ercan Kurdistan, 24, Stanbul.